Hêvîdar dema te xweş be. Xelkên bajarên Kobanê dibêjin çi ji bona kê van komkujiyan bi taybetî niha jî me li naveroka daxuyaniya Rêveberiya Xweser guhdar kir ku di bin navê êdî kontrolkirina hikûmeta veguhêza Sûriyê komkujiyan di derheqê xelkên din yan jî pêkhateyên din de pêk tînin. Em dixwazin li nerîna xelkên bajarê Kobanê bi taybetî guhdar bikin kerem bik. Belê Aras dema te jî xweş be û hemû temaşevanên Ronahî TV ji xwe ev çend roj in şerê di nav derketî ku di navbera hikûmeta veguhêz ya ya Sûrî û her wiha xelkên herîmî em bêjin yê pêkhateyên Duruzî li bajarê Siwêdayê yê Sûrî ev çend roj in ev bûyerê şer û pevçûnê di nav wan de diqewimê bi taybet doh ji saetên sibehê de wekû ku em bêjin hikûmeta Şamê ya nû dixwaze dîsa Wîzareta xwe ya Hundirîn derbasî bajarê Siwêdayê bike lê xelkê Duruzî jî dixwazin wekû rêveberiyekî serbixwe wekû ku bê desthilatdarî bê îşkence li wan were kirin vî rengî dixwazin jiyan bikin lê ji ber wê yekê jî nerazîbûn çîbû êrîş bi ser wan de pêk hatin bi sedan birîndar çêbûn bi sedan Em dikarin bêjin mirî kuştî çêbûn. Di nav wan de zarok hebûn, di nav wan de sivîl hebûn. Dîsa jî li îro di saetên sibehê de em dikarin bêjin ji nûçeyên herî dawî ku hikûmeta ya veguhêz ya girêdayî em bêjin hikûmata Şamê dîsa Derdora bajar û navenda bajar dîsa topbaran dikirin, zarokên birîndar jî bi dehan çîbûn. Di vê derbarê de Rêveberiya Xweser ya Kantona Firatê xwest ku pertekê xwe nîşan bide li kêleka xelkê Dirûzî ev komkujî ku bi serê wan de tê ev yek red kir, ev yek şermezar kir û got ku divê hîn bêtir hikûmeta Şamê van yekan pêk neyne û rê li pêşiya van çeteyan bigire ta ku ev bûyer pêk neyê. Niha bi me re ye Derbarî vê mijarê de cîgira Hevserokatiya Meclisa Kantona Firatê Mizgîn Xelîl dema te xweş bê Mizgîn, dikarin bizanibin ev daxuyaniyê ku we dayî bertekê we li hemberî van kiryaran çi bû û ji bona van kiryaran win çi dibêjin ji bo xelkê me yê Swêda? Dem baş silav û rêz ji bo we û ji bo yê bînerên ku niha li me temaşe dikin. Zatî ji xwe wek Rêveberiya Xweser a Kantona Firatê hîro bi daxuyaniyekî me kiryarên ku li herêmên ê Sweydayê yên li wê derê ku têne qewimandin me bi awayekî giştî wek Rêveberiya Xweser me şermezar kir. Yanî bi rastî em dibêjin di demekê ku em di pêvajoyekî de ne bi rastî jî piştî rûxandin û hilweşandina rejîma Be'es a ku em dibêjin Îşte şeş em dibên ê eqdan yanî li vê derê derbas kir bi awayekî bi rastî jî nijadperestî, netewperestî hemû rengên kiryaran li ser tevahî dewlemendî û zengînbûnê ku di hundirê Sûrî de hene ku Sûrî bi rastî jî wek ku em dikarin bibêjin yanî lewheyeke renge renge tevahî pêkhate tê de cî xwe digirin, elawî tê de hene, duruzî tê de hene, kurd tê de hene, ereb in, çeçen in, çerkez in yanî bi hemû Vana bi giştî reng zengînî ne di hundir Sûrê de yanî cûrbecûrê di hundirê Sûrê de dihêle ku rengê Sûrê xweşiktir bibe yanî renge reng di nava Sûrê de pêkhate hene. Bi rastî jî hêviyake pire mezin hebû piştî ku bi rastî jî em dibêjin rejîm hate şikênandin ku bikariba va gela di nava destûra Sûrê de, di nava sîstema heyî de cî bigirta, piştî ew qasa şikênandin, piştî ew qasa înkarkirin, piştî ew qasa em dikarin bibêjin paşguhkirina va pêkhateyana, lê piştî wê me dît bi rastî jî bi rengekî yekser belkî bi kesên ku xwe bi ser hikûmetê de yan kesên em dikarin bibêjin bi vî rengî têne binavkirin, Êrişî va vê pêkhatana dikirin, pêkhatê Durzî, pêkhatê Elawî, herêmên ber avê. Bi rastî jî em dikarin bibêjin ev bû sê meh in piştî hatina hikûmeta veguhêz va gela rastî komkujiyan tê, rastî qetil'aman tê, bi rengekî hovane tê kuştin. Yanî em di merhelakê de ne êdî ku em dibêjin gerek dikê aştî were çêkirin, gerek dikê aramî were çêkirin. Rojane kal, pîr, jin, mêr her kesek bi kuştinan re, bi qetil'aman re, bi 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 siwîqastan re, bi hemî rengên êrîşan re rû bi rû dibîne. Bi rastî jî ji va êrîşana ne kal, ne pîr, ne jin, ne mêr kesek ji va êrîşana bêpar nayê hiştin. Her kes bi va êrîşana re rû bi rû dimîne. Em wek Rêveberiya Xweser helwesta me ew e gerek dike Sûriyê bi rengekî aram, tê de îstîqrar hebe were bi rê va birin. Tevahî pêkhate di nava Sûriya nû de cî bigirin. Yanî. Meşê ku va gela were kuştin yanî em wek rêveberiya xweser li dijberî şer in, li dijberî qetil'aman in, li dijberî kuştinan in. Em dixwazin aramî û aştî di nava Sûriyê de were çêkirin. Aştî ji bo tevahî pêkhateyên ku li vê derê jiyan dike. Bi rastî jî yanî va gela êdî perîşan bû bi salan e di nava Şoreşa ku li Sûriyê dest pê bû di nava krîza û kaosa ku li Sûriyê dihate çêkirin bi rastî jî gel pir perîşan bû, pir êş û elem û zehmetî û azar kişandin ji sîstema Be'es. Bi rastî jî gerek dike êdî rewşa Sûriyê were komî serhevkirin ku bikaribin va pêkhatana bi rengekî aram, bi rengekî aştiyane bi hev re jiyan bikin. Em wek rêveberiya xweser yanî tekez dikin li ser vê. Gerek dike Sûriyê a tevahî Sûriyan be, gerek dike kes jê nê paşguhkirin, nê nê îqsakirin, nê tehmîşkirin. Va gelana kanibin bi hev re jiyan bike, di nava destûra Sûriyê de mafê vî gelî ê jiyanê hebe, nasnama xwe hebe, bi çanda xwe, bi rengê xwe jiyan bike. Bi rastî jî êdî bes e ji va qetil'aman re, bes e ji va kuştinan re re, bes e ji van êrîşan re. Gerek dike Sûriyekî ne navendî, pir rengî, tê de tevahî pêkhate cî xwe bigirin bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi elewî xwe, bi hemû pêkhateyên ku di nava Sûriyê de cî digirin, gerek dike bi rengekî fermî di nava destûra Sûrî de cî bigire. Careke din em dibêjin rehmet li şehîdên hanê ku ku di vê ewan de ê ku şehîd bûne em bi nav dikin şehîd ji ber ku bi rastî jî bê bê guneh bûn û şîfayê ji kesên hanê ku di van êrîşan re birîndar bûyî em dikin û careke din em va kiryarê bi vî rengî em şermezar dikin û gerek dike demildest hikûmeta Şamê tevahî aliyên eleqedar demildest destê xwe bavêne vê pirsgirêkê û ji kok de çareser bikin. Gelek spas saet xweş. Belê a rast ji xwe gotin ew e gerek e di nav Sûriyê di nav welatê Sûriyê de pir rengî heye gerek e em dikarin bêjin her kes bi rengê xwe her kes bi zimanê xwe her kes bi çanda xwe lê hikûmeta Sûriyê ya demkî ya ku niha tevahiya xelk di bin baskê wî de ne dixwaze vê yekê ji xwe re bike fersend û xelkê Drûzî jî yanî hukm bide ser wan lê xelkê Drûzî di nav Sûriyê de milyonek kesê wan heye him li ji pêkhateyên Drûzî em dikarin bêjin li Libnanê hene li Filistînê hene li Urdunê hene û ji xwe Swêda jî li ser sînorê Urdunê ji bo vê yekê jî vê yekê red dikin dixwazin ew ku bi bi serfiraziya xwe bi mafê xwe deng bikin lê rastî komkujiyan tên. Hikûmeta Sûrî di roja îro de dixwaze ku va hemû gelan bixe bin destê xwe lê gelê pêkhateyên tevahiya Sûrî ne tenê yê Bakur û Rojhilatê Sûriyê yên Kurd, yê Drûzî û yê Elewî ku sahilê jî beriya demekê dîsa komkujî pêk hatin. Her kesê di Sûriyê de dixwaze bi mafê xwe, bi dengê xwe, bi reng û zimanê xwe jiyan bike. Belê nûçegana me Hêvdar Heranî gelekî spas gotî tevlî bername bû. Spas ji bo mêvana te jî ku bi awayekî zindî û ji bajarê Kobanê li gel me hazir bûn.